هلبستوانê Kurd yên Askirê bi Seydayê Dilbirîn îro sibeha çû berdilovanîya Xwedê. Ew jî li bajarê Qamişlo û di temenê heftê û sê salî de piştî nexweşiyeke giran. Cenazeya helbestvanê Barkirî îro ji pêş mizgefta Qasimo li kolana serekeya bajarê Qamişlo birêket û li goristana Hilêliyê bi xakê hate sipartin. Helbestvan Seydayê Dilbirîn ji dayîk bûye sala 1946 bû, ji gundê Çaxirbazar bû, jiyana xwe li bajarê Qamişlo derbas kir. Seydayê Dilbirîn di salê 1963 ta sala 1967 de bêhtir ji carekê ji aliyê rejima Sûriye hate girtin di ber bîr û baweriyên xwe yên kurdayetiyê de. Yekemîn helbestên wî Eyfelek bû di sala 1967 de nîvisand. Ku helbestvan tîrêj ewhan dida li ser nîvisandinê û navê wî kir Dilbirîn. Ji berhemên wî yên çapkirî, Pirtûka Helbestan pêla evîna te Sotin Dil di sala 2017 de û Pirtûka Helbestan ya Gulistan di sala 2018 de û Pirtûka Helbestan ya bi navê Mizgîn di sala 2018 de serbarî destnivîsa derdê welat. Seydayê Dilbirîn beşdarî di damezrandina Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd sala 2004 kir. Her wiha, beşdarî di damezrandina Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriya di 2004 de kir.